hilbijêri. Karê yekemî ku em bikin roja piştî hilbijartinê ev rozetê ku di çakêtê me de em ê derxin. Em ê bibin serok û pêşîvan ji tamamê mazlûm, mehrûm, belengaz û bêgaza re. Di vî warî de bera qet guman ji xelqê me re çênebe. Ji bo îdarak adil em ava bikin, em peymanê didin xelqê xwe em bi rê ketine. Lewra îdara ku em ê ava bikin, em soz û peymanê didin xelqê Kerboranê. Gelê Misilmana niha îro înşallah em dibêjin em ê temelekî bi xêr bavêjin înşallah. Em ê ya açilişa yazîxana xwe Huda Parê kin. Û hin tev de bi xêr hatin û hin ser ser û çava re hatin. Gelê Misilmana niha îro li vê dirê em dibêjin win tev me nas dikin. Em însanekî ji vê bölgê na. Em kurê vî bajarî na. Em lawê vî bajarî na. Em bi zaroktayî dahî li vî bajarî mezin bûna. Ev 22 sal e em di vî bajarê Kerboran de na. Elhamdulillah ev 22 sal e jî em di nav we de em esnaftiyê dikin. Elhamdulillah hemd ji Xuda re. Di vê sûra xwe de, di vê esnaftiya xwe de em divê me ti hîle û ti xayîntî û ti xapandî me li kesî nekiriya û me ti kes nexapandiya. Niha belkî vêga hinek ji we dibêjin, dibê wela ev însanê ha îşê wî dimeşî, halê wî xweş bû, karîbû gezek nan bide însanekî, ma derdê wî çi bû, ew ka xwe avête vê derê. Hemû jî zîv û zêr jî duşemîşkirî be, piştî ku hizûra me nebe, ev nakê ne bi pênc pere ya. Îro em êvarê newêrin ji mala xwe derkevin herin cîranekî xwe ziyaret bikin. Em dibe eceba ku em ji mala cîranê xwe vegerin, ka em ê bi çi şiklî li qarşê diza derkevin. Ka çawa diz we ji deriyê me derkevin em ê çilo wa ji hundirê xwe derêxin. Malesef îro em e dendîşeke halo de na. Sebebê vê na çi ye gelê misilmana? Bela ku gerçekten. Em li hîdayeta miletê xwe, li xweyîtiya miletê xwe em naderkevin. Vêce îro gerek e derdê me ne mal bê, derdê me ne meqam bê, derdê me ne sermaye bê. Em dibêjin înşallah bi izna Xwedê sih û yekê Martê li devê deriyê belediyê ew hedîsa ku çawa Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam dibêje, Yê ku rişwetê dixwe jî mel'ûn e û yê ku didê jî mel'ûn e. Înşallah bi izna Xwedê Em ê vê hedîsê li devê deriyê belediya xwe yaz bikin înşallah. Tekbîr! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Gelê.